أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من ألف الشهر. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. سلام هي حتى مطلع الفجر. صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد الأمين. Hemd û sena ji Xwediyê erdê, ji Xwediyê ezmana, ji Rebbê alemê ezze we celle ra. Selat û selamê Xweda li ser Hebîbê Xweda, dermanê derda, sultanê gula, Hezretî Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi we sellem ra. Selama Rebbê alemê ezze we celle li ser we misilmanê anha li ser ekranê xwe temaşa vê sohbetê dikinî, ji vê sohbetê re guhdariyê dikin, ji sifrê Hezretî Muhammed sallallahu aleyhi we sellem re diwene mîvan, selama Xwedê li ser we be înşellah. Misilmanê zêde qedirgiran, em îro sohbeta 28 li hember we ne. Sohbeta 28 da em dikê qala Pêxember sallallahu aleyhi we sellem bikin û dewam bikine. 28 sohbetin em mîvanê sifra Hezretî Muhammed aleyhi salatu we selam in. Sifre, sifreke wiqasiye bereketliye ku kî bi çi niyetê li ser wê sifrê rûnêse ê nasîbekî xwe ji wê sifrê rakiye. Sifre, sifra Hezretî Muhammed e. Mezûbanê vê sifrê Hezretî Muhammed e. Xweda Ezze we Celle li cennetê jî me wî mezûbanî mezin bidê naskirin. Misilmanê ezîz di sohbeta 27 da me got ku sehabî li Uhudê bûne şehîd, şehîdê xwe li Uhudê defin kirin, vegeriyan hatine bajarê Medînê, Hezretî Hemza li Uhudê hate definkirin, mala xwe li bajarê Medînê ye. Resûlê Ekrem sallallahu aleyhi we sellem xwe jî birîndar biye, derdikeve berê xwe dide mala Hezretî Hemza, derî Hezretî Hemza girtiye, kesek li mala Hezretî Hemza radiyallahu anh tune, kezewa Pêxember aleyhi selam dişewitê, bi çavê şil malê Hezretî Hemza va dinêrê, xwe bi xwe bere girî didê û bê hemdî xwe dengê xwe bilind dike, apê min, apê min, îro kesekî were li taziyê te rûnê jî tune, kesekî li şînê te rûnê jî tune, kesekî şînê te bigerînê jî tune, apê min dibêje û hindek sehabî guh li dengê Pêxember aleyhi selam diwin, şînê xwe diterikînin, tên li dora mala Hezretî Hemza radiyallahu anh kom diwin, ji Hezretî Hemza re dua dikin. Pêxember sallallahu aleyhi we sellem li bajarê Medînê ye. Em jî aniha di nava mehê Remezanê de ne. Em dikê behsa Pêxember sallallahu aleyhi we sellem li bajarê Medînê piştê herbê Uhudê çi kirî em dikê qale wê bikin, ama em hinekî jî qale vî halî xwe bikin. Em jî aniha di mehê rojiyê Remezanê de ne. Hediya Rebbil Alemîn Ezze we Celle tewre mezin e ji ebdê xwe yê misilman re rojiya Remezanê ye. Rojê semede me misilmana firsetek. Firseteke mezin e mîvanê ezîz, firseteke mezin e. Ama ez li ser vê nefsê xwe yê asî ye gunehkar bêjim, em qîmetê vê firsetê nizanin. Va halê me misilman e ku kîjan wextê nîmet ji navê destê me derkeve, ku ew nîmeta ji me were êsandin, Em nixwe dihisin, hişê me têne serî me, me çima qîmetê vî nîmetî nizanbû. Danzdeh heyvê Rebbê Alemê hene, di nava danzdeh miha de mehek jî jê Remezan e. Dew yek miha em dixwin, vedixwin, ama mehekê jî em dikê xwe birçî bêlin, xwe tî bêlin. Pêxember sallallahu aleyhi we sellem dibêje ku rojiyê bigrin, çunku ku hûn rojiyê bigrin ser sihetê we dikê zêde bûye. Rojiyê bigrin xwediyê sihetê win. Resûlê Ekrem ku va hedîsa li bajarê Medînê ji sehabiyê xwe re digot, belkî pirrek eshabiya va hedîsa pêxemberê me fehm nedikir. Ya ma birçîbûnê merê dikê çito wicûdî xwe tedawî bikiye. Meri xwe tî bêlê xwe birçî bidê û paşê jî meri xwediyê sihetê wê. Ma îmkana vê heye. Pêxember aleyhî selam va hedîsa gotiye, Pirrek misilmana belkî ji vê hedîsê tiştek fehm nekiriye. Ama elhamdulîllah bê qeyd û bê şert em teslîme gotinê Pêxember aleyhî selam bûne. Me gotiye ku hegerê Resûlê Ekrem gotiye se hîkmeteke di gotinê Pêxember aleyhî selam da hey, em şope hîkmetê wê neketine, şope sebebê wê gotinê neketine, em teslîme wê gotinê Pêxember aleyhî selam bûne. Va jî bereketa Îslamê ye. Yanî şertê îmanê bê şert û bê qeyd tu dikê teslîme gotinê Xwedê û Pêxemberê Xwedê Hezretî Muhemmed aleyhî selam bîye. Ku em çiqasî jî teslîme gotinê Pêxember aleyhî selam bûn, car cara li yeke cemaata ji me tê pirskirin, Pêxember aleyhî selam va gotina kiriye, ama sebebê vê gotinê çi ye? A vê ca ku her ku zeman îxtiyar bû, ilim gênc bû, her ku zeman îxtiyar bû, Quran gênc bû, bîlim pêş de çû, dema hanê min di qestê de xwend, bîlim adamiyekî Japon, Nobel Bilim Ödülü istandiye, li ser rojiyê misilmana araştirme kiriye. Araştirme kiriye nihêriye ku misilmanê rojiyê digirin ewana zû bi zû bi qansêrê nakevin. Nexweşiyê şekerê, tansiyonê zû zû xwe nagihîne bedenî wan. Çimkî ku rojiyê digirin se ew hucrê di bedenî wan de ho diwine mucadelê, li qarşiyê mîqrofa mucadelê xwe hîn zêde dikin. Bîlim adamiyê Japonya rabiye va araştırma kiriye û fayîdê rojiyê ji dinyê ra ispat kiriye. Yanî wellehî di gotinê Hezretî Muhammed da hîkmetey rojî bîgrin bira sihetê we zêde bûyê. Bes di mihê rojiyê Remezanê tenê de jî rojiyê meyrin a ku niha Xwedê kire nasîb em gehîştine ediya Remezanê ku edî qediya em dikê înşella şeş riya şeşeka rojiya miha Şewalê bîgrine. Şewal qediya sunneta Pêxemberê Xwedayê duşemê, pêrşemê, qasî ji me hatî em dikê rojê bîrin. Roji dikê di heyatê me de hebêye. Rojiyê nafîle em dikê di heyatê xwe de jiyanê xwe de zêde bikine înşellah. Yanî rojiyê bîrin bira bedenî we çêbûyê, rojiyê bîrin bira sihetê we zêde bûyê, rojiyê bîrin bira win nefsê xwe kaniwin bi birçîbûnê û bi tîbûnê. Bi zihabûnê gewrî bira hûn vê nefsê asîye gunehkar kano hûn terbîye bikin. Bi rojiyê nefsê terbîye kirin. Bi rojiyê mirov vê nefsê xwe norê hespekîye ban dikî ancax bi tîbûn û birçîbûnê kanê dizgînekê pêxê pê wê dizgînê wê nefsê kaşkê wê nefsê bi tîbûn û birçîbûnê yanî bi rojiyê terbîye bikê. Misilmanê ezîz em jî di nava mihê rojiyê Remezanê de ne. Îro nozdeyî rojî ye. Îro dew neh ro in me roji girtiye dew neh ro. Çend rojê me man Xwedê nasîb çêkê se yanzdeh rojê me man. Dew yek rojê din roji ji mala me bar dikiye. Binêrin Pêxember aleyhî selam diwêjê herê deh royên rojiyê Remezanê pêşiyê royên rehmetê ne. Avay a ku em niha ketnêkî Siweda jî roja bîstayê îro xelas dibe. Her deh royên rojiya Remezanê di navê de di ortê de rojên mexfîretê ne û siweda jî dikê rojê ji azadibûna cehennemê dest pê bikine. Her deh royên rojiyê Remezanê dawiyê de gunehkarê ji cehennemê têne azadkirine. Semedê ku em jî werine azadkirin, beratê xwe ji Rebbê alemê bisînin, beratê cennetê ji Xuda Ezze we Celle bisînin. Her deh royên rojiyê Remezanê dawiyê de em jî dikê rizayê Rebbê alemê Ezze we Celle bigerine. Misilmanê ezîz ez ji we re bi destî xwe îşaretekê bikim semedê ku ez karim xwe bi we hîn rind fehmkirin bidim. Kêmayî qusûreke misilmana dem demî ez tînime ser zimên, careke di ez bînime ser zimên. Ku misilman dikevine rojê Remezanê tabîrî caîz e se pêle xazê dikin a ku têne va rojana ku hêdî hêdî dikê roja Remezanê biqedê nigê xwe ji ser xazê radikin, firênê pêle firênê dikin, xazê sist dikin. Gerek em çito bikin? Va kêma ye va qusûr e, a rast çi ye? A rast va ye. Ku em ketine meha roja Remezanê, roja sifteh roja didiya. Em bifikirin mesela heyatê me awanî ye. Ne werge, vana îbadetê me ne, vana jî royên roja Remezanê ye. Îbadetê me li vê derê ne, roj bi roj em dikê va îbadetê xwe, roj bi roj em dikê rakine. Em dikê rakine her deh royên rojê Remezanê ez sêri de rakin û nine vê derê, di nava meha rojê Remezanê de em dikê rakin û nine vê derê, ku em ketine her deh royên rojê Remezanê dawiyê jî em dikê rakin, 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 qasî ji me tê em dikê rakin, qasî ji me tê em dikê îbadeta hîn zêde bikine înşellah. Çima? Ê çunkî her ku nêzîke xelasbûnê diwê, qîmetê xwe hîn zêde diwê. Her ku nêzîkbûne xelasbûnê rojî Remezanê diwê, Pêxember aleyhîsselam hîn zêde dikê îbadetê xwe, semede wê jî em dikê di riya Pêxember aleyhîsselam de bimeşin. Em jî dikê her ku ku nêzîke qedandinê rojê bûn, nigê xwe deynine ser xazê û hinekî din zêde pêle xazê kin, Qasî ji me hatiye em dikê îbadeta di her deh royên rojê Remezanê dawiyê de em dikê wanî zêde bikine. Ama misilmanê me çi dikin? Ku dikevine rojiyê em bêjin ku wanî ne se mesele pênc wext nimê dikine se ku darine camiyê nimiyê terewha li pişt melle dikine se hêdî hêdî ku nêzîke qedandinê rojiyê dibê se ew misilmanê me yê li vê derê hêdî hêdî dadikevine jêre. Ava wellehî va kêmayeke mezin e, em dikê hêdî hêdî rakine jor e înşellah, va suhbetana jî înşellah hîn zêdekirinê îbadetiye di mihê rojê Remezanê re bione wesîleyê. Misilmanê zêde qedirgiran, Pêxember sallallahu aleyhi we sellem dibêje ku di deh rojên rojê Remezanê dawiyê de şevê Leyletul Qedirê bigerin. Şevê Leyletul Qedirê lê bigerin. Xa jî di hedîseke xwe de dibêje, Min zanibû şeva Leyletul Qedrê kîjan şeva ye, ama Xweda Ezze ve Celle ew şeva bi min da bîrkirin. Ew şeva bi min da bîrkirin, min ew şeva bîr kir. Paşê jî Pêxember aleyhîsselam diwê, Di şevê yekli de, di şevê tek tek de wê şevê mibarek bigerin. 21 de, 23 de, 25 de, 27 de, 29 de. Windikê bêjin ku, Ya Seydayê Mela Salih, Şevê 27 em darine camiya mizgefta dev û dev em camiya tiji dikin, em li şevê Leyletul Qedrê digerin, ma şevê 27 ne şeva Leyletul Qedrê ye? Xwedê zanê kîjan şeva şeva Leyletul Qedrê ye, ama di şevê 27 de em umûmî gî tev bi hevdu re şevê Leyletul Qedrê digerin. Wekî din em yek bi yek lê digerin. Her kes di hindir mala xwe de ferdî şevê Leyletul Qedrê digerê ama ku di wê 27 Vêca em ummet tev bi hevdira umûmî wê şevê digerin. Yanî şevê 27 şeveke umûmî ye. Em umûmî şevê Leyletul Qedrê digerine. Gî tev bi hevdira em lê digerine. Yoxsa ne ku em bêjin milet, alem, ummet tev lê digerê. Tev lê digerine semede wê jî Leyletul Qedr 27 e. Na, Xwedê ji alima razî bê, wana jî îçtihadeke wer kiriye. Gî tev bi hevdu re şevê 27 Leyletul Qedrê geriyane. Xweda Ezze ve Celle wê şevê mibarek bi rizqê me giya bike înşellah. Û zêde jî dirêj nekim, ez zanim rojiya Remezanê ye, win jî aciz diwin ku car cara ez li ser YouTubeê bi va vîdyonava jî dinêrim, ez dinêrim hilekanî ortalama yanî çiqasî hatiye sêrkirine va vîdyoya ku vîdyoyên me, suhbetê me ku nîv saeteke çel deqeyê se ez lê dinêrim mesele mesele em bêjin 10,000 însan sêr kiriye. Ê ji 10,000 însan em ortalamê wan dinêrin 8 deqe, 9 deqe, 10 deqe ne. Yanî ez zanim raxibetê me li qarşiyê dînê Îslamê pir zêde tune. Ez emîn im a ku niha va bernama, va sohbeta, ku ne va sohbeta we şûnê vê dîziyeke telewîzyonê. Gotinê wî ya ê heya dawiyê bata sêrkirin. Gova sohbeta ne sohbeta min wî ya. Li vê derê li ser ekranê min bavê ta nigî xocekî, min şorê xocekî bikira, min munaqaşe bikira li ser vê sohbetê, min celbi bavê ta misilmanekî, ez dîsa zanim va sohbeta heya dawiyê dikê bata sêrkirin. Ku car car ez berî xwe didime youtubê mesela sohbetê Xoce Efendî ya. Xwedê ji giya razî be înşellah em dirnaxa giyayê çekirinê ne, Xweda Ezze ve Celle îxlasa wan û îmana wan û a me jî tev da zêde bike. Ku ez lê dinêrim mesela yek sohbetê xweş kirine, ez bi sohbetê wan ve dinêrim di youtubê de ku sohbetek 100,000 neqlî werê sêrkirin 100,000 carî werê sêrkirin, demek kî ew sohbeta sohbeteke pir re xweş e, pir hatiye sêrkirine. Yanî di YouTubeê de sohbetê me 100,000 nawnin. Sohbetê Xoce Efendiya jî 100,000 nawnin. Ama yek sohbet hene di YouTubeê de dîsa sohbetê Xoce Efendiyan e. Ku ez bi we sohbetana ve dinêrim milyonek, 2 milyon, 5 milyon car hatiye sêrkirine. Di wê sohbetê de Xoce Efendi çi kiriye? Xoce ji xoca re reddiye yazı kiriye. Xoce Efendi li nigî Xoce Efendi xistiye. Xoce Efendi celb avêtiye Xoce Efendiyê din e. Xoce Efendi li qarşiyê Xoce Efendiyê din derketiye. Kêmayî qusurê wî Xoce Efendî li ser ekranê haniye ser zimên e. Şeytan wa tiştê werga me hezkirin dide. Me dawete wê sifrê fitnê dike. Me dawete sifrê gıybetê dike. Li ser sosyal medyê heqê me tune em nigîl tu xocaxin. Li ser sosyal medyê em İslama ezîz erzan nekin. İslam dînekî bihayê heqê me tune em vî dînê erzan bikin. Vî dînî têkine nav desta têkine nav piya. Dixwazî bira werê sêrkirin, dixwazî bira nê sêrkirin. Qasî ji me hatî em dikê heq û heqîqetê İslamê bi zimanekî xweş û bi ilmekî sehîh bînine ser zimên e. İnşallah ku em îxlasli bûn, ku di dilî me de samîmiyet hebû, ku di dilî me de coş û heyecan hebû se, Xweda Azze ve Celle jî rojekê berî we biqulipînê va sohbetanayê, İnşallah ew ortalama ku 10 deqa tê sêrkirine, İnşallah ew ortalama îzlenme oranî, yanî deqê têne sêrkirin ê heya dawiyê eynî nolê ku em dîziyekê sînemakê sêr dikin, rojekê ê va sohbetê Xoce Efendiyana jî heya dawiyê werê sêrkirine inşallah. Hûn jî xeyret bikin, semedê gonkanon heya dawiyê sêr bikin, xeyret bikin. Çünkü tev ibretin ibret. Wallahî va sohbetana tev ibretin. Gon guhê xwe bidine va sohbetana. Va sohbetana nikan bin di heyatê we de çîçeka vekirin bidin, nikan bin heyatê we biguhêrînin. Demekî di îmanê we de sixintiyek heye, viqasa ayet, viqasa hedîs ji we re tê xwendine. Gon hîn jî fehm nakine va sohbetana, wê çaxê demekî sixintiyeke mezin heye misilmanê ezîz. Qusurê efî bikin tozeke di devî min de û ez jî bi rojî bûm, mecbûr me ew kulika û toza ji devê xwe derxist. Em bi devî rojî derketine hember wê, Xweda Ezze ve Celle yaxlîşiya bi min gotin nedê înşellah min ji heqîqetê İslamê re nekê peride. Hûn jî ji vî birayî xwe re dua bikin, bira Xweda Ezze ve Celle eşq û heyecanê min zêde bike înşellah. Misilmanê zêde qedirgiran, xwişk û birayê min e şêrîn û delal, Resûlê Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem li bajarê Medînê ji herbê vegeriya hat, ama pir zêde dikewicê ye. Li meydana Uhudê pênce mêr kurê mêra emanete axê, emanete heriyê kirine. Serokê şehîda Hezretî Hemza, Enesê kurê Nadir, Mus'abê kurê Umeyr li wê meydanê bûne şehîde. Bi dilekî xemgîn, bi dilekî jan, bi êşeke giran vegeriyana hatine bajarê Medînê. Li şîna Hezretî Hemza rû dinin, Resûlê Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem ban dike dibêje ku siweda gîxa kome hev kin, em dikê şope muşrîka herine. Tev siweda haziriya xwe bikin, şope muşrîka em dikê herine. Ê ordi tev birîndar biye, ama deng dengê Pêxember aleyhîsselam e, ku birînê wa sehabiyana birîneke çiqasî giran di wê bira bû wê, bi teve wê birînê xwe, xwe hildane, xwe çêkirine, şûrê xwe bi ber xwe ra kirine, nimêja xwe yê sibêdê kirine, ketine dû vi Pêxember aleyhîsselam e, li şopa Pêxemberê me dimeşine, bi wî halî birîndar. Heya yek sehabî di nav wa sehabiyana de hene, birînê nigî wan birîneke wiqasiye giran e ku nigî xwe bi erdê re bi xwe re kaş dikine. Ama Pêxember aleyhî selam gotiye ku bira ji we yek nemînê, em dikê şope dijmin bimeşine. Şope dijmin em dikê herin rape dijmina kine. Û derê dikevine rê berî xwe didine Hemra ul Esedê. Hemra ul Esed, Hemra mena xwe sor e, Esed mena xwe şêr e, yanî şêrê sor, girek heye, qûçek heye, ji Uhudê wedatir e. Ew qûça, ew gira qûçeke sor e, heriyê xwe yê sor e, ji wê qûçê re dibêjin ku Hemra ul Esed, şêrê sor, qûçeke bilind e, mezin e, meriv jê ditirsê, yanî belkî 200 metroyî jî bilind e. Pêxember aleyhî selam nêzîke wê qûçê diwê, zati dibêje ku heya vê qûçê vana tune wînse, demek vana vegeriyane, vana çûne Mekkê. Ku tê ber devî wê qûçê disekinê, dinêrê yekî xwe xwe siyê kevirekî dirêj kiriye, hespa xwe li kêlekê raketiye. Resûlê diwê, Resûlê Ekrem diwê, hele vayî ji xew rakin, ka va kî ye? Sehabî nigê xwe lê dixin, ji xew ra diwê, muşrîk e. Muşrîkê tevê vegeriyane, va muşrîka li piş wan di xew de mayê, li vê derê ketiye xew e. Ku radibê ser xwe dinêrê ku hember xwe tiji misilman in, şûrê misilmanê destan e, Hezretî Muhemed li hember wî sekiniye. Û dibê, Ya Muhemed, qusûrê min af bike. Pêxember aleyhî selam dibê ez qusûrê te çi af bikim? Sala çûnî, demê ku herba Bedîrê me tu kirî êsîr, me tu hanî bajarê Medînê. Tu êsîr bûyî, te ji min re got ku ya Muhemed, wellehî vana bi zorê, bi zorê şûr ez hanîme herbê, yoxsa di dilî min de li hemberê te kirinê herbê tune. Ku vana bi zorê şûr ez naniyame herbê, îro ez nedihatim li hember te nedisekinîm. Vana zorê ez hanîme herbê, wellehî ya Muhemed ez ji te naqeherim. Tu min berde, ez herime bajarê Mekkê, ez î poşman im. Careke din ez der nakevime qarşî we misilmanan û qarşî we misilmana, ez î poşman im min berde. Me jî reû emeli bi gotinê te kir, te soz da me, te got ku careke din ez nême hember we, me tu berday, ey Ebû Ezez, tu vegeriyay çûy bajarê Mekkê, Me bihîst ku li wê derê tu hîdo li nigî me dixiye. Tu li nigî misilmana dixiye. Tu dibêjî ku min Muhemed xapand, ez bi misilmana keniyam, min got ku ez zorê hanîme şêr re, hanîme herbê ye. Muhemed jî rawû bi wa gotinê min hate xapandin, min Muhemed xapand, ez bi Muhemed keniyam, Muhemed ez serbest berdam. Te rawû te'nê xwe bi me kirin. Îro careke din tu bi teve muşrika hatiye meydana Uhudê ye, te bi me re herb kiriye ey Ebû Ezez. Ya Muhemed, min af bike ya Muhemed, ez careke din bi zorê hanîm, soz bê, we'd bê, ez li careke din der nakevim li hember we misilmana, ez bi we re şer nakim ya Muhemed, ez tême dest û nigê te, min berde ya Muhemed dibêje Ebû Ezez. Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem dersekê didê me, dersekê didê wa sehabî wê derê ye. Sala çûnî me bi sozê te emeli kir, me şûrê xwe yê rehmetê rawere te kir, me rehm li te kir, me tu şandî. Rehm carekê tê kirin. Carê didiya ku tu rehmê lê bikî se, ew rehma dikê bo wê xezeb li şexsî te vegerê. Carê didiya rehm li nê kirin. Vêca hedîseke Pêxember aleyhî selam e meşhûr hey, wê hedîsê hûn her kes zanin, di nav kîtabê me hedîsê giya de derbas dibe, wê hedîsê cara siftih li wê derê li hember wê hereketê Ebû Ezez dikê hûnê ser zimên e. Dibêje ku Nebiyê Zîşan, Nebiyê Muhterem Muhammed aleyhî selam, La yuldegul mu'min min cuhrîn merrateyn, Misilman ji qulikekê du cara nêdadan. Misilman ji kunekê du cara nêdadan. Carekê em hatine dadan, carê didiya em nêne dadan. Bigrin vayî bikujin. Sehabî desta digirin, serî wî li şûr dixin, Ebû Ezez li wê derê dikujin. Em jî dikê vê hedîsê Pêxember aleyhî selam pir rind fehm bikine. Me carekê ji hevalî xwe, ji dostî xwe qazixek xwar, me carekê îxanet bi hevalî ji hevalî xwe yê ku em derketînê rê me dî, me carekê îxanet dîse, carê di diya semedê ku îxanet nêdîn. Em dikê nêne xapandine. Misilman ji qulikekê du cara nê dadan. Vê hedîsê em dikê rind fehm bikine. Em hîro pir cara têne dadane. Amerîka carê me da didê, carê didiya dîsa em bi gotinê Amerîka têne xapandin, careke din Amerîka me da didê, pergalê me bela dikê, malê me xirab dikê. Îsraîl 2009 de em dadan di Mawî Marmarê de wiqasa misilman şehîd kir, em dikê bi gotinê Îsraîlê careke din nêne xapandin. Carekê ne'leta Xwedê li ser bê Îsraîl em dadan, semedê ku careke din Îsraîl me da nedê, em dikê önlemê xwe bisînin. Bi gotinê Îsraîl em dikê nêne xapandine. Rehm careke tenê tê kirin. Resûlê Ekrem carekê rehm li Ebû Ezez kir, carê di diya rehm lê nekir. Ebû Ezez, cara berê me tu berday, me rehm li te kir. Cara berê tu çûy bajarê Mekkê te em dadan bi zimanê xwe yê pîs, vê carê semedê ku em nêne dadan, heyecanê me, eşqê me, coşê me, îmanê me bi dadanê te nêşkênastin, nê zeîfkirin, Wê firsetê em dikê nedine te. Em dikê firsetê nedine dijminayê. Firsetê nedine zalimayê. Carekê em hatine dadan, em dikê gozaçix mine, çavê xwe vekin, xwediyê basîretê win, semedê ku carê didî em nêne dadan, em dikê hişî xwe tope serî xakine. Misilman ji qulikekê du cara nêdadandin. Em hîro ne du cara, hezarê carî em têne dadandine li qulikê dijmina, hîn jî em aqilî xwe serî xwe kom nakine. Dikê çito bû ev va halî me? Îşte semedê wê va sohbetana pire muhîm in. Heyatê Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem sifreke pire bi bereket e. Li ser vê sifrê em dikê rûnin. Car cara ji devî Mele Salih em dikê li ser vê sivrê rûnin. Car cara ji kîtabê alimekî re bûne mîvan li ser vê sivrê rûnin. Car cara ji alimekî din em dikê vê sivrê bibîsin, li ser vê sivrê rûnin. Va sifra, sifra bereketê ye. Va sifra ku kî li ser vê sivrê rûnêse, mîvanî xwe dikê peya. Va sifra mîvana dikê peyayê. Sifre, sifra Hezretî Muhammed aleyhî selatu we selam e. Ya Rabbî tu nasîbê me li ser vê sifrê zêde bikî înşellah. Resûlê Ekrem sallallahu aleyhi we sellem li wê derê serê Ebû Ezez li şûr xist, Ebû Ezez şande cehennemê û Pêxember sallallahu aleyhi we sellem berê xwe dayê ku muşrik tev vegeriyane çûne Mekkiyê tirsiyane, vedigerê tê bajarê Medînê Pêxember aleyhî selam ku sera zemanekî kin derbas diwê, vêca qebîlê derê dora bajarê Medînê têne ba Pêxember aleyhî selam, Ya Resûlê Xweda em tev bûne misilman e, em dixwazin tu ji me re hinek mielimê Quranê bişînî, bira werin me ho bikine Îslamê. Qebîle qebîle tên, vêca qebîleke navê xwe qebîla Benî Lihyanê ye. Qebîlê Benî Lihyanê hevalê muşrîkê Mekkê ne, hevalê Mekkeliyan e diye, misilmana hinekî pêşbiriyê ticaretê li wan biriye, ama rawine di nav hev da şor kirine, gotiye ku em dikê heyfê xwe ji misilmana rakin. Misilman kevra datîne pêşiyê me, em dikê herine ba Muhemmed e, bêjin ya Muhemmed em tevi bûne misilman, ji me re hinek mielimê Quranê bişîne. Kom diwin, mezinê xwe kom diwin, têne ba Pêxember aleyhî selam. Ya Resûlallah, em û malbata xwe em tev bûne misilman, em hez dikin ku te ji me re hinek mielimê Quranê bişînî. Ê Pêxember sallallahu aleyhî wesellem eşqeke xwe yê teblîxê ye wiqasî zêde heye, wiqasî zêde hez dike teblîxê bike ku care cara ew teblîxa ji dînê hinek îxaneta re diwê peride. Di endîşê Pêxemberê me hene, yek şubhe di dilê Pêxemberê me de hene. Ecebe vana rast in, ecebe vana ney rast in, ecebe vana zirarekê bidine mielima, nedine mielima. Yek endîşê Pêxember aleyhî selam jî hene. Ama Resûlê Ekrem wiqasî zêde aşiqe teblîxê ye ku, wiqasî pir zêde hez dikiye ku însan tev werine ser îmanê, nîmetê mezin îmanê tehm bikin, sirf semede vê eşqê care cara Pêxember aleyhî selam endîşê xwe da tînê hêlekê. Yanî tabîrê caîz e se ew teblîxa li pêşê çavê Pêxember aleyhî selam di wê peride perdê kaşe pêş çavê Pêxemberê me dike. Va jî ji eşqê Îslamê ye. Yek endîşê xwe hene, ecebe ez bişînim, ecebe ez neşînim. Paşê dibêjê ku lê ku nolê vana gotî vana bûne misilman ese, vana hewceyî meeliman ese, çito ez ê guneyî van rakim? Vêca bi wan re heft meelima dişînê. Heft meelimê mezin gîjî hafizê Quranê ne, bi wan re dişînê qebîlê Benî Lihyanê. Bi teve wa heft meelimana ji bajarê Medînê deridikevin têne erdê Reciyê. Qebîla Benî Lihyanê. Ku nêzîkê qebîlê xwe diwin, li wê derê li ser bîrê Reciyê hene. Wê derê avê xwe pir e zêde ye. Yanî 2015 de ez jî çûme umrê. Xwedê nasîbê wekê jî înşellah. Li wê derê hema gote hema 20 santîma, 25 santîma, 30 santîmî gote bi desta, gote bi çopekî, çoçikekî gote dikolî av jê derdikeve nêzîke behrê ye jî. Avê wê derê pir e şên e, avê xwe hatiye ser rûyê erdê ye. Li wê derê ser bîra disekirin, dikê avê vexwin, ew sehabiyana dikê nimiya xwe bikin, ê Benî Lihyan qebîleke xaîn e. Du sed peyayî xay li wê derê hêviya wa meelimanayê. Got li wê derê, got ser nimê dikê bisekinin, got avdasê xwe digirin, avê ca ew kafirana, ew muşrîkana li dora misilmana kom diwin, dibêjin got teslîm biwin, şûrê xwe deynin, win êsîrê me ne. Ê sehabî şaş diwin, Em semede çi hatin, vana çi hanîne serê me? Em semede rizayî Xwedê derketine vê riyê, em bi gotinê van hatine xapandin, em hatin, ê vana vêca îxanetê li me dikine. Li wê derê ew heft sehabiyana teslîm nawin. Li hember wan du sed peyayî Benî Lihyanê hey heft sehabî hene. Bi wan re herbê dikin. Li dor wan heft sehabiyana kom diwin. Berî xwe didine qûçê, radiwine ser qûçeke bilind. Li wê derê çar sehabî diwine şehîd. Serokê wê qebîlê, serokê wa misilmanan, seridarê wa heft misilmanana navê xwe Asimê kurê Sabît e. Asim û sê hevalê xwe li wê derê diwine şehîd. Ew her sê sehabiyê din e mezin. Navê yekî Xubeybê kurê Adî ye, navê yekî Zeydê kurê Denîseyê, Desînne, navê yekî Ebdullahê kurê Tariq e. Va hersê sehabiyane jî radûne ser piştê wê qûçê, şevekê li wê derê dimînin, paşê wa hersê sehabiyana jî derdest dikin, wana jî êsîr dikin, vêca radikin diwine bajarê xwe Benî Lihyanê, diwine gundê xwe. Ê vêca qebî vêca muşrîkê Mekkê çi kirine? Asimê kurê Sabît li meydana Bedirê li meydana Uhudê wiqasî zêde canê wana êşandiye ku dê Mekkî ji wan muşrîkana pirrek kuştine, semede wê jî muşrîkê Mekkê ji Benî Lihyanê re gotiye ku win cesedê Asimê kurê Sabît ya sax ya kuştî, ya zindî ya mirî ku hûn ji me re rakin win in, li hember cesedî Asimê kurê Sabît em dikê sed deveyî diyariyê we kine. Sed deveyî em dikê xelat bidine we. Sed deve danîne ser cesedê Asimê kurê Sabît e. Ê vêca Asimê kurê Sabît hatiye kuştine. Ê şev e ku nêzîke cesedê Asimê kurê Sabît diwin, oxileke mêşa xwe li wan digirê, mêşê hingiv xwe li nav çavê wan dixin, tev bela diwin. Nikanin destê xwe cesedê Asimê kurê Sabît bikin. Çunku duake wî sehabî mezin heye. Asimê kurê Sabît sehabiyekî mezin e. Berî biwê şehîd dua kiriye. Ya Rabbî gotiye, bira destê muşrîka ne bi sax, ne kuştî, ne mirî, ne bi zindî. Bira destê muşrîka bi bedenê min newê ya Xuda. Bi Rebbê Alemê Ezze ve Celle re dua kiriye. Xwedê jî dua Asimê kurê Sabît qebûl kiriye. Ku muşrîk dinêrin Asimê kurê Sabît miriye. Nêzîk e bedenê Asimê kurê Sabît diwin, oxileke mêşan nizan va mêşê hingiv ji kê derê hatin, mêş xwe di nav çavê wan diqeliwînin, mêş wana da didin, her yek hêlekê de dirivê. Hele bira siweda biwê, em ê herin cesedê Asimê kurê Sabîtê rakin, teslîme muşrîkê Mekê kin, sed deveyî xwe jî bistînin. Ku siwe diwê, nimiya siwê ye. Ku nêzîk e bedenê Asimê kurê Sabît diwin, Bi emrê Xwedê birûsk vedidin, birûska şaqeşaq e û pencerê ezmana têne vekirin. Baraneke pir zêde dibarê, bi emrê Xwedê ew avê baranê bedenê Asimê kurê Sabît ji wê derê radikê diwê, destî muşrîka bi bedenê Asimê kurê Sabît nawê. Dinêrin Asim tune. Hersê sehabiyê din e wefat kirinî wana teslîme muşrikê Mekkê dikin û vêca sê girtiyê xwe hene. Bi teve wa hersê cesadana wa hersê saxana jî diwene bajarê Mekkê a ji we re vana dijminê wan e me ji we re hanîn dibêjin. Îxaneteke pir e mezin kirine. Resûlê Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem got îxanetê wana dibîsê, got şehadetê wa sehabiyana dibîsê, çavê xwe şil dibin, li ser wa sehabiyana pir zêde dikelê, pir zêde dişewitê li ser wefatê wa sehabiyana. Sê sehabîye sax in, li bajarê Mekkê di nav destê muşrîka de ne. Ê di rê de berî wexta ku dihatine bajarê Mekkê, Ebdullahê kurê Tariq riyekê diwinê, destî xwe vedikê, şûrekî muşrîkekî ji ber kaş dikê, di sê muşrîka dikujê, xwe jî di rê de tê şehîdkirin. Du misilmanê sax dimînin, Xubeybê kurê Adî û Zeydê kurê Desînne. Vêca herduya tînine bajarê Mekkê teslîme muşrika dikin, ew mislimanana, ew mislimanê sax Xubeyb û Zeyd di nav destê muşrika de hebs in. Ê riya edamkirinê wan tê ye. Xubeybê kurê Adî dikê bone ber edamê ye. Vêca Xubeyb di îçê hebsekê de hêviya roja xwe yê edamê ye. Vêca xwedî malê cariyeke xwe heye. Cariyê xwe jî biye misilman e. Hîn nebîye misilman e ama piştê wefatê Xubeybê kurê Adî dikê boyê misilman e. Ama ji ehlaqî Xubeybê kurê Adî pir zêde hez dikê. Care care ku ji Xubeybê kurê Adî re yeke tas xarin tînê wê zindanê, Xubeyb re dibêjê ku ti emrî te heye. Xubeyb dibêjê bes xastineke mij te heye. Ku va zalimana dikê me edam kin se çend saeta pêş de xeberê bide min. Ku te bihîst mesele ya siweda ya filan wextê dikê me edam kin xeberê bide min bira min jî hacê hebê. Ê ro tê disekinê zeman zemanê edamkirina Xubeybê kurê Adî ye. Ew pîreka tê ba Xubeybê kurê Adî, Xubeyb dibêje vana dikê siweda te edam kine. Tu xwastinê te hene? Xubeyb dibêje gul te newê zehmet ji min re satilek av wûne û ji min re cilêtekê û surakê kêreke tûj wûne ez dikê xwe pak bikim. Siweda her me huzûra Rebbê alemê ye bira ez bi bedenekî pak derkevime huzûra Xuda Ezze ve Celle. Ew pîreka cariye temam dibêje. Tê hindir malê û satilekê tije av dikê, destî xwe de tînê teslîmê dikê, vedigerê, vêca kêreke tûj didê zarî xwe yî çûçik, kurê xwe yî pênc-şeş salî, here diwêjê bire bide bide Xubeyb. Ê dişînê ku kurik darê cem Xubeyb, ni aqil tê serê wê jinkê, min çi kir diwê, lê ku Xubeyb kurî min bikê êsîr, lê ku kurî min ji xwe re dest xwe de bikê qozek, Lê ku zirarekê bidî kurê min, min raû kêrê da destê kurê xwe û şande ba Xubeybê kurê Adî. Min çira wanî kir? Hema, di rivê îş karî xwe diterikînê tê dinêrê ku Xubeyb ew kurikê çûçik kiriye nav destê xwe, ji xwe re pê dilîzêye, bi hev şa diwine. Xubeyb dinêrê ku hilke hilke, nefes nefese mayê hat. Di wê qeyte go belkî Xubeyb dikê zirarekê bidê kurî min e. Wellehî me ji pêxemberê xwe em ho bûn. Em me dersa xwe ji pêxemberê xwe stan. Em zirarê nadine tu kesa. Hele hele ku zar wê se îl qarşiyê me, em zirarê nikanin bidine zariya. Ji te re kurê te, Xwedê kurê te li te bimbarek bike înşellah. Kurî xwe radike û pîreka vedigerê. Xubeybê kurê Adî xwe pak dikê, dikê bo wê şehîd e. Sehabî şehadetê nolê zavelixiyê dûnine. Ha tu bîye zave, ha tu bîye şehîd e. Ku tu bûyî zave, riya ku tu dikê bûyî zave, ew roja, roja te yê tewre xweş e, riya kêfxweşî ye. Li goreyê misilmana jî riya ku tu dikê bûyî şehîd e, ew rojê ku tu dikê bûyî şehîd, Ji royê zavelixî hîn şêrîntir e, çimkî şehîdlix mertebeke mezin e. Şehîdlix tu derdikevî riyeke dirêj, di dawiyê wê riyê de Rebbê Alemê Ezze ve Celle heye, semede wê jî ewana şehadetê nolê zavelixiyê diwinine. Û xwe dişoyê, xwe pek xwe pak dikê, riya din siweyê, Xubeybê kurê Adî tînin, bi darekî de girê didin. Got min got dikê Xubeyb darxin, Xudeyb edam bikin, bira darxistinê hîro nêbîrê we. Bernekî nakine ustu, li dar naxine. Xubeyb li darekî de girê didine, desta li piştê girê didine û li hember Xubeyb disekinin, oqa davêne Xubeyb, şûrê xwe, tîrê xwe bi Xubeyb re dikin, eziyet pê kişandin didin, xûnê dirjînin, dirjînin ku tamara de xûn namînê, bi wî darî de wî însanî dikujin, ji wê re jî diwêjin ku edam, edam, navî wê edam e. Xubeyb bi wî darî de girê didin, li hember Xubeyb disekinin, tîra davênekê, oqa davênekê, kêra têra dikin, bedenê Xubeyb xûnê de dimînê, Ebû Sufyan nêzîkê Xubeyb dibe, Xubeyb dibe binêre, binêre vana nefesê te yê dawiyê ne, ku tu guhi bidî min, tu yê ji vî eziyetî xelas biwîye. Ey Xubeyb, bes kelîmekê ez ji te dixwazim. Bêje ku xaskiya an niha li şûnê min Muhammed biya. Bira îro di vê darê de ez ney girêdayî wê me, bira îro Muhammed li ciyê min wiya. Bes vê gotinê bêje, we'd bê em te azad bikin. Xubeyb dibêje Ebû Sufyan, çavê xwe rake rind li min binêre. Wellehî dilî min ney razî ye. Istiriyeke binî nigê pêxemberê min re herê. Dilî min bi istiriyekî nigî pêxemberê min re herî ney razî ye. Çito ez dikê bixwazim pêxemberê min li şûnê min vî eziyetî mezin bûnê. Wellehî ez hez nakim istiriyeke binê nigê pêxemberê min re herê. Ebû Sufyan diwê temam tu zanî û li hember Xubeybê kurê Adî disekinin tam ku dikê şehîd bikin. Xubeyb bi xwe xwe dibêje ku ya Rabbî ez ê selamekê ji pêxemberê xwe re dişînime. Pêxemberê min hace min tune ez dikê werime ba te ya Rabbî tu vê selamê min bigeynî pêxemberê min Hezretî Muhammed û dibêje ku Esselamu aleykum ya Resûlallah Resûlê Ekrem li Mescîdî Nebewîyê Di nav sehabiyê xwe de rûniştiye sohbetê dike, carê de radiwê li ser niga disekine, Wa eleyke selam ya Xubeybê kurê Adî. Rûdinê, çavê xwe şil dibin, Ya Resûlallah xêr bû, birayê we birayê we yî Xubeyb berî biwê şehîd, selamek ji min re şand, selamek. Li wê derê bajarê Mekkê Xubeyb Hate şehîdkirin. Hema piştê Xubeyb jî Zeydê kurê Desînne eynî ku çito Xubeyb kirine şehîd e, bi wî şeklî Zeydê kurê Desînne jî dikine şehîd. Selama Xwedê li serê şehîdê reciyê wî înşellah. Di reciyê de heft sehabiyê mezin bûne şehîd, di dersê me di de jî em dikê behsa şehîdê Bîrî Maûnê bikine. Di Bîrî Maûnê de jî Dikê çel sehabî werê şehîdkirine. Li ser vê meseleyê em ê bisekinin. Belkî hûn niha dikê bêjin ku ya Seyda gava berê te hedîsa pêxemberê me xwend, te got Resûlê Ekrem dibêje ku, La yuldegul mu'min min cuhrîn merrateyn, Misilman ji qulikeke du caran nêdadandin, misilman nêxapandin. Ama tu dibêjî Resûlê Ekrem heft sehabî şandine reciyê, reciyê heft sehabî bûne şehîd. Vêca pêxember aleyhîsselam çel meelimî din dişînê Ew her çel meelimana jî dikê bone şehîd e. Tu wanî dibêjîye. Li ser vê meselê jî ez ê bisekinim. Nola min gotî, eşqê pêxemberê me eşqa teblîxê ye. Teblîx, eşqê teblîxê, heyecanê teblîxê perêdekê kaşe pêşê çavê pêxember aleyhîsselam dikê ye. Hêlê teblîxê hinekî din giran dibe ye. Hêlê teblîxê ji hêlê endîşa girantir dibe ye. Xweda Ezze ve Celle rehma xwe li wa şehîdana ke, me ji şefaatê wa şehîdana bêpar neke. Di riyê Îslamê de coşê me, eşqê me, xeyretê me, heyecanê me înşellah zêde bike. Ez ji we re dua dikim, hûn jî ji min re dua bikin. Emanete Xwedê bin, bimînin xêr û xweşiyê de. Rojiya we Remezanê pîroz û mibarek be. Esselamu aleykum we rahmetullahi we berekatuhu.